Dana Sina Pirtûkan Pirtûk, Bêhna Dara Sincê Nivîskar, Dilawer Zerraq Nivîskar, Dilawer Zerraq, di sala 1965 de li Farqînê ji dayîk bûye. Ji sala 1996 û virve, bi kurdî çîrok û romanan û duwarê ziman nasî û rexneya wêjeyê de gotaran dinivîse. Di gel ku berhevkariya bi wêjên kurdî dike, pêre jî li ser rênişa kurmancî, etimolojî û standardîzasyona kurmancî xebatên lêkolînî dike û gotaran dinivîse. Romana Bêhna Dara Sincê, çaremîn romana Dilawer Zerraq e, roman li ser jiyan û serboriya cindî û Rustem dimîne, ku di qonaxeke zaroktiya xwe de bi awayekî ji awayan rastî hev hatine, lê piştî demeke kurd ji hev dûr ketine û piştî gelle qonax û serboriyên takekesî û ji hev cihê, qonaxeke jiyana wan cardin li zindanê gihîştiye hev. Û ji wê qonaxê şûn de êdî ew bi xwe di ser zaroktiya xwe re behsa qonaxên jiyana xwe dikin, ku tê de tirs, hêz, hezkirin, pir xweşikî, darî çavan e û gelek riftarên wan ên psîkolojîk û takekesî û pêkanînên wan diyar dike. Romana Bêhna Dara Sincê di sala 2018 de ji weşanxaneya Lîs derçû.